Roja dişemê li bajarê Hesekê komxebata navnetewî ya avê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê hat li darxistin. Li komxebatê 300 mêvan û nerên rêxistinên mirovî yê navneteweyî û herêmî û berpirsên rêveberiya xwester jî amade bûn. Forma navnetewî ya avê bi sponsereya desteya rêveberiya herêmî ya Herêma Cezîrê û zanîngeha Rojava û navenda lêkolîna Furatê hat li darxistin. Formekî bi vê rengî di asra rojhilata navîn de ihtiyacek hebû ji bo tewazinek tê bê çêkirin. Rastî jî herkes naz dikin kaniyên serekeyê avê ve ji aliyê rejîma tirkafê tê berdan. Di vir de bûlî stok û hazirkirinekî hinek pîvanên siyasî vê ji bo pêkirîn. Di formê de geleke mijarên girêdayê rewşa avê mîna astengiyên peydakirina avê ji bo herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha rola Tirkiye û bandora kêmbûna avê li ser jîngeh û aboriya herêmê hatin nirxandin. Li gorî Komîta Amedekar ji heyama 4 mehan de amedekarî têne kirin ji bo darxistina formekê nedewletî ji bo çareserkirina pirsgirêkên avê li herêmê. Hevserokê desteya rêveberiya xwecehî ya Herêma Cezîrê Silêman Ereb ji dengê Amerîka re got pêwîst e astengiyên heyî yên pêşerojê bi afirandina hevsengiyekê nedewletî di mijara avê de werin çareserkirin. Armanca sereke jê ku em karibin pirsgirêka avê ji bo vê gelî ji bo vê herêmê em peyda bikin û rewşa xwe ya giştî jî mixne rojava navdewletî de ku varastiya bibîne hewldan hebin ku di derbarê derêya vê muntedayê de ku karibin alîkarî bikin û tiştê pêwîst ku werê kirin di vê herêmê de werê meşand. Bejdarbûnên komcivînê rewşa avê li Bakur Rojhilatê Sûriyê û pirsgirêkin û awayê çareseriyê û kontrolkirina ava Furatê ji aliyê Tirkiye ve lêkolîn û nirxandin hatin pêşkêşkirin. Bejdar dibêjin got ev mijareke mirovî ye divê neyê bikaranîn ji bo nakokiyên siyasî û destnîşan kirin ku pêwîst e li hevkirineke nadewletî têkildarî avê de cî bibe. Li gorî Komîteya Amedekar a forma avê du rojan wê berdewam bike û îro roja sêşemê wê bi dawî bibe. Zana Umer dengê Amerîka bajarê Hesekê.